Ji ber ku hêdî hêdî rewşa ewlekariyê li Herêma Kurdistanê bi taybet piştî nemana DAIŞ'ê û krîza darayî ya ku ev çend sal bû li Herêma Kurdistanê heye piştî nakokiyên navbera Bexda û Herêma Kurdistanê de li sala 2014 û birîna bûceyê û hatina DAIŞ'ê êdî rewş hinekî asayî bûyî. Rewş di nava Herêma Kurdistanê de û taybet jî di warê pêşesaziyê de hinekî baştir bûye. Ev li gor data û amarên pêşesaziyê bi xwe dibêjin ku li sala 2019 ji pêş salên beriya wê ve rewş gelekî hatiye guhartin, daxwaz li ser damezrandina kargehan gelekî zêdetir bûye. Ev yek jî bêguman bandorê li ser bazarê dike, derfetên kar dirûst dike. Yanî gelek bandor li ser herekeya bazarê û tevgerê heye. Em dê di nava vê vîdeoyê de em dê behsa wan kargeha bikin yên ku li Herêma Kurdistanê hene û li çend bajaran hene û dîsan yên çi ne û çi wiha kiriye ku zêde bibin ji bilî meseleya rewşa ewlekariyê û meseleya qeyrana darayî. 4258 kargeh heta sala 2019 li seranser Herêma Kurdistanê li tev bajarên wê hebûn. Awayê debaşbûna van kargehan bi ser bajaran de cuda ye. Li paytext li Hewlêrê 2656 kargeh hene, li bajarê Silêmaniyê jî 1072 kargeh hatine tomarkirin, li bajarê Duhokê jî 530 kargeh hene ku di warên cuda cuda de ev kargehe hebûyne. Lê bêguman ewan kargehan hinekan di dema qeyranê de karên xwe rawestandin, hindek hatibûne girtin jî. Evan kargehên ku li Herêma Kurdistanê heyîn 40,755 derfetên kar ji bo xelkê peyda kiribûn. Li gor sala 2018 ev amarên ku niha me ji we re gotin yên dawiya sala 2019 ne 4.6 ji sedî ya derfetên kar ê ji ber evan kargehên ku hene li Herêma Kurdistanê zêde bûyne. Sala 2019 153 kargeh hatine damezrandin ku nû navên xwe tomar kirine di nava lîsteya Wezareta Pêşesaziyê de û dîsan 147 muhletên kar ji bo vekirina kargehan hatine xwestin heta niha ev kargehe nehatine damezrandin. Ev kargehên ku li nava Herêma Kurdistanê hene weke me gotî li seranser parêzgehên Silêmaniye û Duhokê û Hewlêrê 45 kargehên dirûstkirina made û kelûpelên xwarinê ne, 28 kargehên plastîkî ne, 21 kargehên mobîlyata li Herêma Kurdistanê hene. Kargehên ku di warê kîmyayî de kar dikin 20 in, kargehên silîlozî jî 17 ne, 12 kargehên avahîsaziyê jî li nava Herêma Kurdistanê kar dikin, berhemên xwe malî dirûst dikin. Heft kargehên filzî hene, du kargehên dirûnê hene û yek kargeha xizmetguzariyê jî heye li Herêma Kurdistanê kar dike. Ava ku bûye sedem ji bilî asayîbûna rewşa ewlekariyê û dîsan meseleya qeyrana darayî û hêdî hêdî ku kal dibe. Ew bûye ku yasa 20 ya bazirganiya Iraqê kar pê tête kirin. Boçî ji ber ku kargehên nû yên ku têne avakirin ji bo dema pênc salan bacê nadin. Ev jî wiha dike ku weke palpiştiyekê be bo xelkê bo dirûstkirina kargehan. Rê didin li ser erdê çandiniyê kargehên dirûstkirina kelûpelên xwarinê û xorakê bêne avakirin. Ev yek jî rêkê dide ku xelk zêdetir hana we bê dayîn ku kar bikin. Dîsan hêsankarî ji bo hawirdekirina kelûpelan yên kargehan jî têne kirin. Dîsan baca hawirdekirina amûran ji bo kargehên navxwe tenê yek jê sedê ye. Ev yek jî bêguman bandora xwe hebûye. Ji bilî weke me gotî sedemên darayî û sedemên ewlekariyê û emniyetê bandor li ser dirûstkirina van kargehan kiriye ku li dawiyê delîveyên kar berhemê xwe malî ji bo Herêma Kurdistanê dabîn dikin.